Niha jî bazirganekî sewalan Berêz Omer Hora li ser Skypeê ji Dêrikê li gel me ye. Kak Omer dema te baş be. Dem baş. Kak Omer ji ber çi we seredana ofîsa PDKS'ê kir ya li Dêrikê daxwazê we çi ne? Ji ber çi sewalê we derbasî Herêma Kurdistanê nabin? Di 16 heyva Adarê em hemî li ber rakirinê bîn yewmiyen em ser sekinî bîn bes tirimbêlik wastek dest me bikeve em rêkin li şîmalê Iraqê û di Kurdistanê. Di wê firsê de fec'eten derî hat girtin û ev sê heyva vir de hemî di nêv çavên me de mane tişta sê heyva vir de xisara me tev çê bi şikilekî hez ku tu vir jî di avê de. Û xeyrî te'b û zehmet ye wa û xeyrî însan hene nikarin wacîbatê heta nika wacîbatê heywanê xwe jî pêk bînin, diçin ji vir dibirîn, ji vê deyî dikin, ji vê dê pêk tînin, hel mem bi rojane kodek debara xwe dikin. Daxwaza me ji Kurdistanê ye, em hîvî û ricayê dikin ji karmendê Zewroz û dengê me bigihînin. Ev berpirsyarên vî miletî rêbarkî ji me re bibînin, me ji vê ezmê derêxin, wek însanê nexweş bê nexweşiya wî cihekî biqedê û em hîvî dikin hîn vê nexweşiyê ji me re mualece bikin. Belê Kak Omer, çiqas sewalê we hene li benda derbasbûnên ji bo Herêma Kurdistanê? Belê Kak Omer, eger tu dengê min dibihîze, çiqas sewalê we hene li benda derbasbûnê ji bo Herêma Kurdistanê ne? Hejmara wan sewalan çend e? Wellahî dereme tiştê de em ji Dêrikê ve yanî her kê yek mintîqa xwe de zane. Tiştê nêv Dêrikê de zêdeyî 15,000 berx û pes berx û dewar tê de hene. Belê. Belê Kak Omer, eger derbas nebûn hûn ê çi bikin? Wê rewşa we çawa be? Derbas nekin. Belê. Eger derbas nebe hûn ê çi bikin? Me hela ber çavê xwe danî em wabînin pişt hudîd bêxin, bi gotekî, bi zorê mabe, bi qencî mabe, bi xirabî mabe em teslîmî Kurdistanê bikin dev jê berdin. Belê Kak Omer Hora bazirganekî sewalan ji Dêrikê. Gelekî spas û em hêvî dikin jî ku kêşeya we çareser bibe. Gelekî spas.